دبێژن شێر شێرە چ ژنە چ مێرە li pişt her zilamekî jinek e û jin jiyan azadî ji gotinê şoreşa Rojava bû. Dikem tev de biner jiyana jina Kurd li Rojava çawa. Meşevanê menî hêjat xelekek nû de ji programa wa programa Kurd Show. Îro divê xelekê de em ê behsa jinê kin. Porî mala jinê Rojavayê Kurdistanê. Dibe îsal divê sala 2020 de neh jin hatine kuştin. Hûn ên hakine sukra me zilama de ne ezanim. Ma belkî ew kuştî xeswê wan e û diha xwe intîhar kiriye. Ya hûn ên bêjin ew jî zilama ye. Ma hûn dilê wa de bûn. Ma hûn li wir bûn. Ma belkî ew xwe xwe bûne hevdû ew hevala xwe ew ciya xwe îlle yani hûn me bikine nav de. û çar halatê ixtîsab ha hewma bên va çilo sukra xwe derxin. Aslan evê va tiştkirin ne zilam in. Ev mirov nê nexweş in nahesibin ser zilama. Evê wilo heramek wa bikujê na. Ev gerek ew ê tişta wajê kin ser aniya wa binivîsin muxtasar bin. û wa berdine şerê bila jiyana xwe bieyşin mane ew jî însan in. Got tiştekî wa bîne wilo tif bike wecihê we û nikaribin tiştekî bikin. Hewlo xweştir e ji we re kuştin bi we heram e. û 181 lêdan. Ev tişkî baş e. Yani lêdan kêm bûye û cîran hew divê deriya porav dikişênin. Rêşê me jê nîne. Hûn nekine sukra me de. û 11 halatê xetif. Li yerên ha divê em zanibin ew keçik bi kêfa xwe hatiye revandin wela bi zorê. Ku bi kêfa xwe hatibe revandin ev nema xetf e. Keçik bi dilê xwe çûye. Ehlê wê dibe bi zorê biriye bes keçik bi dilê xwe çûbê ne xetf e. û 4 halatê şirû bil qetil. Vê jî nekine sukra me de na. Ez ji we bêjim çilo çêbûye. Bîkûniyekê beroşa cîrana xwe biriye û lê nevegerandiye. Piştre cîrana wê hicûmat danê de ji bo beroşa xwe vegerîne. Yani hiç alaka me jê nîne. û 14 muhawele intîharê. Em ê çi bêjin hemdillah got filitîn û bi we vegihan. û 3 muhaweletê xıyanetê. We dît çi em berî in. Em xıyanetê nakin. We bi çavê xwe dît. Ew bîkûn mena wê ne got sê tenê xıyanet nekiriye na. Ew bîkûn bes 3 jinê jê hatiye hene li mêrê xwe keşif kirine û gelek e hê keşif nekiriye. û 63 hala ê hinekî jin ser jinê xwe anîne. Wey saeta we xweş. Hewlo ha rêjmervekin bikine adet ji bo em jî bikine do. Rêjmervekin. Hûn dixwazin ez dev biavêjim we? Na wallah ez dev naavêjime we. û 35 hala zewac qasîran. Ma feqîr ka got ser 20 bikevin û nê bêjin di malê de bûne mekdûs. Got bin 18 de bizewcin û nê bêjin zarok bûn. Em bormana heyîrê ha. Teban ev tiştê me digotî henek bûn ha hûn rast nebin. Em dixwazin ev teada bav û bira û mêra ser jinan nemêne. We dixwazim bêjim ka çend keç hatine dayîn ji rexê dê û bav ve dibin darê zorê de ew firotine bê ku keç devê xwe vekê û nehatiye nivîsandin. Çenda xwe intîhar kiriye ya dixwestin xwe intîhar kin. Lê ev tişt di hundirûyê malê de maye û dernexistine û kes pê nehsaye. Çend jina lêdan xwariye. Xıyaneta mêrê xwe keşif kirine. Sed tiştê dî xeber xwarine. Lê devê xwe girtine. Ji bo xatirê zaroyê we bêxwedî nemêne. Divê em heyş xwe û jin û dê û keçê xwe hebin û bê jin jiyan nabe. Bimênin di kêf û xweşiyê de heta xelekek nû ji programa we Kurd Show